Ji bernameya Dorbîn ev dem û hemû demê we xweş bin bînerên Rojava TV. Bînerên me mijarê ku vê hefteyê em bişopînin di derbarî krîza avê li bajarê Hesekê ye. Ji sala 2019 an ku dagirkirina bajarê Serê Kaniyê û heta roja îro bajarê Hesekê rû bi rû bi tîbûnê re ye. Xelkên wê di peydekirina avê astengî û zehmetiyan dikişînin. Nexasim bi hatina werzê havînî re ev astengî û zehmetî zêdetir dibin. Îsal jî havîneke zor û zehmet di ser deverê re derbas dibe. Me jî bînerên me me dixwest em vê mijarê vê heftiyê bigirin dest û astengî û zehmetiyên xelkên bajarê Hesekê guhdar bikin. Ava xwe bi çi rengî dabîn dikin? Daxwaz û hêviyên wan ji Rêveberiya Xweser çi ye? Ji ber ku stasyona Elokê di bin dagirkeriya dewleta Tirk de ye, ne tu dewletên garantor û ne tu saziyên navnetewî ev pirsgirêk ji bo xelkên bajarê Hesekê çareser kiriye. Rêveberiya Xweser jî sala 2023 de projeyeke ragihandibû da ku avê ji bajarê Amûdê bikişînin Hesekê. Ew proje li ku mayê gelo? Wê mijarê me yê vê heftiyê eva ya be bînerê me. Kerem kin em dest bi gerra xwe li bajarê Hesekê bikin. Apo merheba ji te re. Ser çawa gelkî xêrê. Tu çawa yî? Elhamdulillah. Hêvîdar im tu baş bî. Elhamdulillah, elhamdulillah. Me şa bê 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 elhamdulillah me şa bikin. Elhamdulillah daîmen. Elhamdulillah ala kulli hal. Ka em te nas bikin destpêkê û tu ji kû de yî? Navê min Dehamê Hadî ye, ez ji Miftî me. Mehela min Seydax Masiya heye. Baş e. Apê Deham tu bi xwe ji xelkê bajarê Hesekê yî? Ez ji muessisînê Miftî me ez. Baş. Ez ji muessisînê Miftî me, me ji 84 de ma ava kir, kesek tune bû. Yanî çûkaniya xwe de tu ji Tirhesekê yî? Ez çûkaniya xwe de mala me Tirhecer bû, em neqilî mir. Ser çava apê delal. Em nas bikin rewşa we û avê çi ye? Wela rewşa me tu dibînî, ne hewcî me ne gotinê bike. Xwedê ev va sehrî cana yî. Sehrî jî bi sî hezarî ye. Bi 30,000 wereqe yî. Xwedê. Yanî bermîl bi sî hezarî yan sarî? Pênc bermîl. Pênc bermîl. Pênc bermîl bi sî hezarî. Ê ka wê têra çi bike vê havînê? Xwîdan û şiştin û zarok ka wê çawa bibi yanî? Em bi hêvîdar in ji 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 çîka me ge ge avê ji me re bînin. Yanî ana deqakê berî em behsa daxwazê we bikin. Ev pênc bermîlê ku tu dadigire wê çend roja besî te bi? Wela êg îyal bi û havîn bi Xwedê du roja têra wan nake. Êg îyal bi havîn bi çiştinê û xwîdanê ka wê çawa çêbibe? Zivistanî belkî piçkekî baştir bes ana havîn ana. Li havînî de? Havînî gelek av dire. Ev çend sal hûn bê av in apê? Ama neqla dawî de ev neh mehê elok hatî girtin. Ji meha ji a dawî de. Axir car berî neh meha hat. Berî neh meha ev elok hatî girtin. Lê ev mişkila we ji sala 2019 de yî. Evet ena mişkil erê. Serê kaniyê hatî dagirkirin heta roja îro hûn tî ne. Erê wella. Halê me ev hal e. Sehrî cayî. Sarî jî peyda dibin apê de an? Xwedê sehrî jî peyda dibin bi heq in. Xwedê tê tê ana ser ser vê riyê rûnê saetekê heya ji xwe yekê bila peyda bikim. Yanî di havînî de peydekirina sarî ca jî dibe bi zehmetî ne? Gelekî. Ez ê bisekinim ez ê heya heya yek li min bisekinî. Paqijê ew ava gotînê ji we re paqijê kes kes kontrol dike çavdêrê jê re ya na? Xwedê ne wek ava elok e. Avek avek ne baş e jî bi Quran anha ana nîvê zaroka jî giş nexweş in. Nava wan dire. Te her biner misteşfeya te her biner. Yanî av jî ne ava temam e. Ji ber kêmbûna avê him jî û him jî tu dibêje ava gotînin belkî ne sed sedî paqij. Û te wilo jî û ne mutewefir jî. Niha di dema dawiyê di Rêveberiya Xweser projak dabû destpêkirin, meşrû û avê ji Amûdê bikişînin Hesekê. Hayê we jê heye jê tune ye û ji bo meşrû'ê we çi Hayê me zû di jê heye bes gelekî bi çi dişixulin. Naşixulin ka. Tu dibêjî dereng man yanî. Dereng man gelekî betî in betî in. Yanî hûn jî wek xelkê Hesekê hêviya we emela we di wê de yî. Emela me di wê de yî ka. Heya bê ka zemanê bê ja kengî bê nizanim. Erê wela. Daxwaza te hêviya te ku bigihînin aliyên mesûl. Wela daxwaza me ev e. Peydakirina avê. Daxwaza me peydakirina avê yê. Yanî hema piçekî li vî miletî hema em evê em tê em di vir dimanin û bira bi çavê rehm û şefeqê piçekî li me binerin. Erê wela. Ka em em xalê min jî bibînin. Xalo merheba ji te re. Çawa alo. Tu çawa yî tu baş? Sağ bi Xwedê ji te razî. Ka em te nas bikin. Navê min Hisên e. Ji Serê Kaniyê me. Te çawa Hisên? Hisên tu xweş xelkê Serê Kaniyê yî, tu li Hesekê rûdinî. Belê. Ev çend sal tu li Hesekê yî? Ji ji 2019 de ez li Hesekê me. Hûn çi karî dikin? Avê dadigirin, gurregurra, dînamoyê. Qelab cem heye ez şixulim ser wê. Ez hatim ala wilo ez pê destpêka serê kanî em reviyan em hatin vê de. Ez sal û nîvekî kiriyam am teqrîben ji ber avê min di xezan kirîn. Ji bo bes em avê bileheqînin min em ne ne debirî. Me reca ji xelkê dikir ji bo me re avê bînin av tune bû. Yanî bi kirîn û bi heqê xwe jî û tune bû. Havîn dihat ez çûm mixeyemê telayê rûniştim. Xeyemê serê kaniyê. Zana wir rûniştim. Rixm vî tiştî avê ji me re tînin av kêm e, av tune ye. Hûn di hundirê muxeyem de ne? Hundirê muxeyem de me. Munezemat av tînin û ava wan nayê vexwarin. Ava şor tînin ji me re ev ava a hema. A ez kir. Zarok nexweş dikevin. A her ji xwe re cem em sewsef bin û ji xwe re halê alemê binêrin. Yanî mesela avê bûyî mişkelak pirî mezin li Hesekê. Yanî bajarek muhafaza kamil ji ber ji ber avê muanatê. Hesekê mezin e û ca di kampe sê kampe jî tê de ne û gundê wê jî fire ne. Gundê wê fere û bê av e. Milet nîvê Sûrî hatî Hesekê û av tune ye. Av tune ye. Havîn tê muanatê alemê giş av. Yanî mişkele. Yanî dagirkirina serê kaniyê ne bes bû, bandora wê li bajarê Hesekê jî kir. Yanî kanî ev meselen hûn xelkê serê kaniyê ne. û hûn bê av in. Ev ya tu edalet qebûl dike Hisên raya te de. Edalet ma edalet vî baje ji vî miletê me yanî nizam yanî ez caran li milet nêrim gunê gunê bi min nayê bi miletê. Yani ji xwe re ez li odayê wan dinêrim, halê wan dinêrim felen yanî tiştekî mesawî. Yani tiştek tiştî li bajarê me çê dibin yani tiştî no maqûl ana em giyanin yani alem giyayî giyayî kewkeb dinî. Em hîna muanatê me ew bû inu dewletên navnetewî Rûsya li deverê ye UNICEF dibêje zarok nexweş dikevin yanî yanî şerê avê mirov bi hev re ti carî nake yanî. Mişkela me yê esasî dewletê mezin hatin her kes mesleha xwe digirê. Yanî ma ana ev milet muanatê milet navînin. Yanî ev dewletana jî tîkirina vî miletî çi fêde dike dibêjin mesalehên xwe digerin. Ji xwe re herek mesleheyê xwe digerin. Milet mal ber çavayê ez em ji vî beledî ne, bajarî ne. Şebabê me çiqas îdara zatiyê çiqas îmkaniyetê xwe dixê, çiqas dihawilîne. A ez kir kes pê ra nabe. Yani em vejî ev jî heqîqetek e. A ez kir ana munezemat tên û dibê em ê çêkin û çêkin. Munezemat bes kes yani bi sala ziftekê çênakin. Yani ev ev ava Amûdê em bû du sal dibîsin teqrîben belkî zîdeyî du sal. Meşru'ek ala esas av were heta ana yani wê rojê qerar derxistin em roj roj tabi'înin. Heta yani hêviya we duê meşru'ê. Av were belkî hebkî beled wî hema hema ji vê muanatê xelas. Muanatê avê gelkî mezin e. Esasa serê kaniyê pir e. Ava serê kaniyê gelek. Avê serê kaniyê berê. Hûn di wir de bûn xweşî bû, av pir bû. We ti carî xema avê ti carî nedixwar Hisên. Me xezanê me tune bû. Xezane tune bû. Yekser ji Henefî ji Henefî da. Xwastin cem Me'mel hebû serê kaniyê heger li Sûrî giş av qut biba cem Me'mel qut nedibû serê kaniyê. Av ji ber bîrê serê kaniyê kamil ava wan ji cem wan zatî. 2019 de çete li ser Alê Hesekê jî av qut kirî. Av qut kirî çete û ne xema wan ma çete dijmin e. Çi bike wê bike. Wê çi bike. Hesên ka daxwaza te çi ye? Hêviya te çi ye? Hêviya min penaberekî serê kanê ku Hesekê rûniştiye. Astengî û zehmetiya ji peydakirina avê dikişînê. Tu dibêje zarok nexweş dikevin. Meselen gereke bi çi rengî ev pirsgirêk bê çareserkirin herî kêm? Herî kêm dibe mesela mesela ev munezematê dibe em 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 munezematê ê ê Her roj ser televîzyonê derdikevin, em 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 dinyayê gişî pêk tînin û çîk dikin. Hema hebkî mer misaet bin belkî vê avê hebkî ecele werin. Yani hela herî serî jî ku ava elok were. Ava elok heger ava elok were, ava elok ez bawer im deh rojê wê dîs qut bikin. Yani mesela ava elok disa sal û nîvekê me me deh roja dihat di meha sê meha qut dibû. Asker kirine yani av ana dexta avê di ser me siyasî. Marûf e. Dixwaze rêveberiya xwe ser tenazulata bike. Dixwaze wê têxe astengî û tengiyayê de. Eywa ev ev yanî dixwaze dextek gelkî mezin li rêberî li îdara îdara me bike ji ber miletê wê di zehmetiya avê de ye. Yanî av werqa herî herî xurt di destê wan de yan. Ber tiştek destê wan de mayî xencî vê avê. Saet xweş. Gelek spas ji we. Merheba ji te re. Te çava ye li ser Tu çawa yî? Elhamdülillah sax be. Sax be. Kam te nas bikin dest pê kê. Muhammed, navê Muhammed e. Ser çava Muhammed. Muhammed tu ji bajarê Hesekê yî, tu ji xelkê bajarê Hesekê yî. E, e. Muhammed win û avê çawa ne? Em û avê bi Xwedê av dereng tî, dereng tî. Û xastin ê tabqa ewil û a dua û a sêya û a şara evana gelekî zehmet in ser wan. Ji ber bermîlekê da digirin û zû ew bermîla hinê zû xelas dibe û sêrê avê dereng tên, dereng tên. Ev muanata me di vê tiştî de ye. Bes malê erebî wek ev mala pêşiya me, mala me bîrê behrê hene. Ev bêjimê behrê efwan bîr hene. We bîr xwe kolane. E, ji ev bîra hanê misaada hanê gelekî mer dike. Yani ne ji vê bîrê baya ew weda gelekî nexweş baya. Yani weke Heleke acil we ji xwe re bîr li ber deriyê xwe kolane. Ava wê şor e ne Mihemed? E. Avayê avayê nayê vexwarin. Tehl e. Tehl e. Hewşê dê nê derveyî. Îja elhamdulillah em xwe pê diqedînin. Yani em xwe pê dişon, em xwe pê destmêj digirin. Pê paqijiya xwe dikin. Pê paqijiya xwe dikin. Ev nimet e. Em pê çekê xwe dişon bi xesalê. Ama ê bînayeta dê tu dibêjî zehmetiyê wa pirtir in. Zehmetiyê wan pirtir in. Ew tenê îtîmada wa li ser kirînê ye. Ser kirînê ye. Ê nikarin tim tim bikirin. Av buha ye û hertim hertim werin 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 yanî zehmet li ser wan û ser me jî zehmet e bi rastî bes ne wek wan. Îja em dixwazin hêviya me çi ye? Hêviya me av were, avê ji me re bişînin, xeta me ji me re bişînin, avê bişînin ev tiştî. Ava ji elok hûn daxwaz dikin yanî ava elok bê şandin. Em bê şandin. Em dixwazin ava elok bê şandin. Ê te bîra te heye Mihemed? Bîr heye. Hûn carê te alîkariyê bi cîranê xwe re nake, tu avê nadi wan. Xwedê cîranê min tên vê kavê ez ji wa kerm bikin, ji wa ji wa av. Bes bi rastî yanî ne yek û ne du û ne sê û ne çar. Yanî em bidin gişa û mîtorê me lêxe. Û bilfe'l jî mîtor lê xist. Îja em didin hineka em dibên ya exî walla. Li gorî îmkaniyatê bîra xwe û li gorî taqeta wê didin. Gor taqeta wê didin. Gor taqeta wê. Baş e. Kirîna avê meselen di mehekê de hûn çend cara avê dikirin? Kirîna wê, bi xwedê kirîna wê her du roja yî. Her du roja bes ew nazim ew dikirin nizan. Bavê min dikirin ez nizan bê çi kesî dikirin nizan. Ew dikirin. Saet xweş. Gelek spas. Ser çava. Gelek spas. Yadê merheba ji te re. Ehle û sehle ser Tu çawa yî? Sax be elhamdulillah. Sax be. Kam te nas bikin? Xwedê ez ji miftî me. Erê navê te çi ye? Navê min Nûra Ca Îmad e. Ser çava Ca Îmad. Yadê tu li bajarê Hesekê dimîne. Hema tu ji ewil te li Hesekê mayî. Hema wed'ê Hesekê gelkî nexweş bûye. Bê av mayê. Baş e. Em bê av in. Hesretiya me ne qutek av e. Em ava sarî ca dadigirin nayê vexwarin em pê nexweş dikevin û em hêvî ji wan dikin ke ji me re avê ecele bînin, ji me re zû bînin û ne dereng. Yanî ava we tune yî? Tune em bê av in. Hûn avê dikirin? Wela em dikirin û em bê av in. Û dora me giş neşiştî yî û em hesretiya me ne qutek av e. Yanî ava ku hûn dikirin jî hûn bi qutûtî, bi hesretî. Yanî şûştina we wilo yê, paqijiya we wilo yê. Erê wela. Wela em behdilî ne bi Xwedê yanî. Ji havînî Hîn xerabtir e. Av bêtir tê xwestin. Erê av tê xwestin û em gelkî yanî bi hesreta avê ne, av tune yî. Ava we berê ji ku dihatiya dê? Ava me berê ji Elok bû. Elok jî nema didin me. Elok jî ketî destê çeta de, 2019 de ji wê çaxê de hûn zehmetiya dikişînin. Erê wela em zehmetiya dikişînin. Gelek. Çima avê avê li ser miletê sivîl qut dike ev dijmin e ya? Ê dijmin e, ma dijminê me yî, ma çi yî? Ma dijminê avê ser me qut dike. Wela ma. Hûn jî neçar dimînin avê bikirin. Em neçar em bi can elametî avê dikirin me neçar bikin. Ava kirînê jî tim peyda dibe? Ava peyda nabe û nayê vexwarin û nayê xerckirin û zehmet e yanî. Gelekî zehmet e. Em zehmetiyê dibînin heyatê bixwazin. Yanî bê bê her tişt dibe? Û bê av Bê av nabe. Erê wele bê av nabe. Erê wele. Daxwaza te çi ye? Hêviya te çi ye? Daxwaziya me em dixwazin ecele ji me re avê bînin. Ecele bikin ji me re. Em mirin, em fetisîn. Ecele ser ew ew proja ku rêveberiyê dayî dest pê kir. Xweza te ser wê ye. Ev ser wê ye. Ma va elok me va me destê xwe jê ştî nema didin me. Wele nema didin me. Wala hêviya me ji rêberiyê re ye ev çar sal ki ji Efxanistan baya gerek av bihataya. Wallah ji Efxanistan baya ha. Ma çar sal ma çawa çêbû yaw. Ma çawa bû. Baş e dê saeta te xweş. A te we xweştir hûn sax bin. Merheba ji te re Apo. Ehlên ser çavê Tu çawa yî? Baş e, tu sax bî. Kam te nas bikin? Ehmedê Hec Xelef bavê Samir. Ser çava Apê Ehmed. Apê Ehmed mewdûê me ji bo avê ye. Rewşa we û avê çi ye? Xwedê rewşa avê girkî zor e, zehmet e. Wek mesela yanî em neda çi av jî nayê vexwarin xweşik ne safî jî yanî alim ketine ezmakê lo. Xwedê wekîl ahna ez her heft roja ez bi 90 hezarî avê dadigirim. Her heft roja? Ez bi 90 hezarî avê dadigirim. Çend bermîl av dadigirî? 30 bermîl av. Xwedê 25 bermîl. 25 bermîl av. Ew ava ku tu dadigirî jî Apê Ehmed paqij î ya ne paqij? Wellahî ne paqij î yanî tu bihelilîne ne zêde paqij î bes me re mecbûr e me re çilo bike. Yanî ana halê hazir îtîmada xelkê ahlê Hesekê li ser kirîna avê yî. Erê giş xebene ma kirîn tune be sitêr tune be min giş fetisî birçî ez tîna. Mesela elok ev bêbavê Erdogan wek mesela go wek silahekî li hemberî me şixulîne lo. Ê mesela qewetek wî xurt jî heye. Mesela Amerîka deynake, Rûsya deynake, Umumul Mutehîde deynakin. Nabê ev milet giş ji tîna fetisî dinya germê çîke. Ê mesele. Ema çi qeysî sîlaha li hember me bişixulînî jî ev pênc sal in em ji tîna nafetisin. Ekîd, ekîd vaya, ekîd ana vî hawî qey. Erê zehmetî hene, erê astengî hene, lê ew wilo dike ji bo ku em tenazulata jê bikin. Rast, rast wilo dike. Dixwaze tenazulata bike, me mecbur hic bike, dixwaze yan dixwe siyasetek wî heye dixwaze ku vî miletî îbade bikiro. Baş e. Gerek nama me li hember wî çi be Apê Ehmed? Walla nama me em ber xwe didin. Em ê bihemilînin. Em ava tehl jî vexwin em ê bihemilînin. Divê em dev ji welatê xwe berdin ji bo avê em mistehîl e. Û îdara zatê jî ev ca ev bîrê ku kolan e yanî ji berî salekê sal nîvkê ala sas tê dibişuxilin û heta anha hîna tiştek nexuyayî. Hûn jî wek xelkê Hesekê hêviya we heye ku ew bîrana bişuxilin û ava av bigê Hesekê. Walla hêviyek me pir xwe heye bes ya xweziya zû û ne dereng baye hinkî. Ji ber alem helikîn ana yê min cem me perê me heye ez karim bikerim lo. Bes gelek hene feqîr in wellahî ava te'l cana vedixwin feqîr e. Ma wê çilo bikin? Bi taybet di havînî dî yanî îhtîyac bi avê gelek dibe. Şûştin in, mukeyefat in yanî serşûştin pir dibe. Ji bo wilo îhtîyac bêtir heye di havînî de. Ji ber ana min e merek xerê çi hawî bieyîşi bes bê av nayê eyîşandin lo. Bê av nayê eyşan wek te got şuştine, vexwarine, dinya germ me re yanî bê av nameşe. Te di nava gotinê xwe de behsa Amerîka û dewletê navnetewî kir. Ew jî tiştekî nakin ji bo milet yanî meselen ev çend sal in milet ava elok destê çeta de ye lê ti kes dengê xwe nake di vî alî. Bi xwedê min e mesela Amerîkayê, Rûsyayê ev dewletê ji derve ne. Ku bixwazin karin di 24 saeta de hemû tiştî çêkin. Bes mişkile mesalihê wan bi Tirkan re heye. Tirk wek mesela ku helîfê wan î kevn in, ji bo ji bo deh sê milyon çar milyon ji bi Çîna jî bifetisin zibûnê xwe hulefayê xwe naxeyîdîn. Mesela ev e. Yana karin welat 24 saeta de avê bînin wek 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 adetê. Lê dewleta Tirk jî Bi navê îslamiyetê û însaniyetê ban dike. Miletê vir jî miletekî misilman e yanî em niha jî di eyd û erefata de ne, rojên pîroz in û li aliyekî din jî avê li ser milet qut dike. Yanî ev di di rûtiya wan çawa tê xwendin? Bi Xwedê min re ew ji xwe di bin riya îslamê re hemû karê xwe dike. Bes Xwedê wekî tişkî wî û îslamê tevdû tune yî. Yanî qut avê av av qutkirina avê li ser însana li ser beşera Ev di Îslamê de nayê qebûlkirin. Nayê qebûlkirin. Çênabe, çênabe. Ya tu darekê qut bike çênabe di Îslamê de ha. Ê wek mesela av ye, av heyat e ji bo alemê no. Ji ew di riya Îslamê de alemê xir dikin, çîk dikin. Ana ba tu bibîn mesela Xezayê de no. Mesela xwe xwe dike xwediyê Xeza û di bin rê Îsraîl diemînin. Îsraîl hewa şixulê dimeşîne bi hemû tiştî no. Eskerî bi, siyasî bi, tîcaret bi çi bi pêre îro û xwe bi ser Xezadê dikujê ji bo çi ji bo ereba balî xwe dibîne hêdî hêdî. Mesela giş xuya ye yanî îro erê walla. Lê hêviya te çi, daxwaza te çi ji rêveberiya xweser a Pê Ehmed di dawiyê de peydekirina avê de gereke xebateke çawa bê kirin? Wellahî em daxwaziya me ji wan heye ki hema rok berî rokê çêkin, mehek berî mehekê avê bînin ki vî miletî hinkî Yanî alem bi rastî milet pir aciz bûye. Yanî. Yan a jê wilo munaqeşe ana xwe mala min nav ereba de îro. Yanî gelek jê wilo gelek xwe aciz kirin. Ya ev rêberî çima wilo yê? Mesrûfa ku datînê li dera û li vîya li vîya li bera vê xetê bînim an yanî li ser wek mesela rêberiya xweser ne gelek yanî em ev meşrûeyê ku bikişînin heta vê derê yanî. Îca daxwaziya me ji wan hema rok berî rokê ecele anîbana baş bû. Înşallah. Saet xweş. Sax be. Gelek spas ji bo te. Serçavê min serkeftin ji we re bijî. Sax be. Apo merheba ji te re. Ala serçavê min Tu çawa yî? Sax be hele gelkî bi xêr. Kam te nas bikin? Navê min Mihemed e. Serçava apê Mihemed. Min dîte min dîte bisikletê xwe sefand. Min bisikletê xwe sefandî derbas bim hîna bisiklet dimeşim û dirim û karim bajom û dirim û têm. Tu hîna karî bisiklet bajo. Çawa yî ew jî wek riyadakê Erê Xwedê riyadek ji me re baş e pê karê me pê dike digo ne bisiklet be em nikarim bimeşim carekê re ji xwe. Qeweta te heyî tu bajo ne hîna. Qeweta min heyî elhamdulillah. Erê bi Xwedê û mesela avê jî xwarzê. Xwe mewdûê me ji bo avê ye apê Me çiqa telebe kir ji hevala re û xeyrî hevala re a muhim av e û nan e. Di milet re a muhim av ewel jî. Em çiqa çûn munezema, munezema me ji wan got ku em ê ji wer bisecilînin û heta dora we bê. Ev sal û nîvek li hatiyê. Tu kîja taxê rûniştiyê? Ez taxa Salihiyê min, Salihiya Şimalî, cem me ji hema mala Zavê. Yanî ana ava we ji xwe a reîsî nayê. Ava elok nayê. Tune, ne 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 ava elok û ne ev ev sê meh niquta avê neketî henefiyê me û nehatî. Nehatiye. Ha. Ê havîn hat ser we de? Ê havîn hat ser me de ana em bermîlê dikirin bi 35 hezara. Pênc bermîla? Pênc bermîlê dusid dusid 35 hezarê Sûrî em dikirin. Niha ji bo kirîna avê niha muwatinek welatiyek li min sekinî ku biryar derketibû yanî qerar derketibû pênc bermîl gerek bi 20 hezara bin. Xwediyê Sarîcê çima teqeyî di vê serê nake? Mervê delal ji ber kesî ku bê tişkî li wa bike dextê li wa bike xwediyê sitêra tune ştexalî rotîn e. Yanî qerar derket Qerar û kesî netabiqand û kesî netabiand. Kesî netabiand û milet dide. Û milet dide. Ez ê jêr bêya xîva qerar derketî dibê her wan tirkû de gilî dike her gilî bik. Ê min 35 e. Û tu mecbûr î dagirê. Ez mecbûr im av tune dagirê. Tê tê bifetisim. Ez ê bifetisim û vê havîne han û tu zanî bê ane heraret kêmanî 40 e 45 e. Kuştin av jêr lazim e. Kuştin zarok Mukeyefin zarok in. A reîsî berê gotî îxtiyarê me yî berê digotin wek min dibê av û avayî ge av tune bi avayî tune. Xwarzê delal ê ev em dikin nakin. Elok jî dewleta Tirk ji 2019 de av li ser xelkê Hesekê qut kiriye. Rast heqîqetê av qut kiriye ê gerek heval jî hebkî xwe biherikînin hebkî jî şixulê xwe bimeşînin û avê ji vî miletî re bieminînin. Bi çi rengî di raya te de? Bi çi rengî de bi bi çi dibe mero ne teebê mero hawilon mala xwe ez ana rûniştî bim şeş salê din ez vî pîsklêtî nemeşim kes nizane ez heme. Îhtiyacatê xwe pêk bîne. Na. Tu dibêjî gerek kar bê kirin. Gerek kar bibe. Xebat bê kirin ji bo ava vî miletî peyda bibe. Ji bo ava vî miletî peyda bibe. Ê evaya jî tune yî. 2023 jî Rêveberiya Xweser elan kiribû ku meşrûekî avê wê ji Amûdê dest pê bikin û bikişînin vir. Hîn jî ew meşrû bi dawî nebûye. Hêviya we di wî meşrû. Ew meşrû bi dawî nebûye û bi Xwedê ti hê me ez dibêjim ser xwe ti hêviya me di vî meşrûê jî tune. Tê dişixulin apê Mihemed. Tê dişixulin bavê me zanin tê şixulin bes çi yanî gotina wan gerek di serê havînî di gerek raseng ane ava me meşiyaba di Hesekê gişî di û li Henefiya di bimeşiya û biçûaya û bihate tune. Tu dibêjî gerek Îstîcal tê kevî ecele. Îstîcal ecele got ecele bi a milet fetisî. Yî ji min nayê ez herim bermîlê bi 35 hezara bikirim. Mişkile ne ino mehê carekê belkî mehê di sê cara av lazim. Mehê sê car çar carî yanî mesrûfek mala kamil ji vê avê re gava wilo bi mesrûfa mala kamil ji vê avê re divê xwar. Ha. Daxwaza te jî ji rêveberiyê ku acil Daxwaza min ji rêve ji rêveberiyê ku acil ji milet re ne ji min tenê re ez çenê xwe re xwe naxwazim. Yanî Hesekê jî Hesekê kamil. Ca muxeyem tê de ne, koçber tê de ne. Çima ava stêra wê hebe çima ava di tineyê xwar zêzê vê vê jî ji wer bikerirîn ka sebebê wê çi ye? Ka va baş ku tê karî wê avê bihewilîne. Cihê wê û bidim watin. Çilo bin ne mişkile yî. Hinek ji me re ava tehl têne. Em nizanin stêra de girtî yî. Wellahî an em derna jê serê xwe pê çûn kef nade. Em mecbûr in em bikirin. Mecbûrê pê em bikirin. Em karekî bikin mecbûrê pê em bikirin. Ew avaya dibe sedem ku nexweşî jî bi zarokan çêdibe. Û nexweşî jî bi zarokan çêdibe û tadel zarokan tê û navê zarokan dimeşin û dibe bi ser textora û ê gotine bi kayê çilo bike. Em vê hêvî ji hevala dikin û got karekî xweşik paqij bikin û got rabin bi vî meşrûê han heta ji we bê got ecele bikin û saeta we xweş. Saet xweş. Xwedê qewetê bide. Ser çavê min gelkî bi xêr hela û sala spas. Merhaba ji te re. Ehlen û sehlen ser Tu çawa yê? Sax elhamdulillah tu sax bê gelek spas. Ka em te nas bikin? Ez Siwar ji Tilhecer im. Ser çava Siwar. Tu li Tilhecer rûdinê halê hazir? Ha. Baş. Tilhecer jî taxek kevn ji taxê Hesekê ye ez bawer im ne? Belê. Baş e. Siwar havîna îsal xuyayê gelekî germ e. Rewşa we û germê çawa yî? Xwedê zehmet e. Yek jê karebe a di av. Ha. Ev her du ewamilên in ku dihêlê merov piçkî germ li ser merov piçkî sivik bibe ne wilo yî? Berê teyî me îştîraka sebahî hebû hevala îştîraka mazot firan qut kirî buha kirinin zehmet ser me. Qeweta te nagê ku tu îştîrakê Mesaî tenê mesaî jî heta saet du do gelekî germ in. Baş e. Ev germa zêde jî gerek merov xwe jê biparêze siwar. Yanî merov sewa ela zêde ve xwe zarokê merov dernekevin ber rokê. Rewşa we wa vê çi ye? Xwedê rojta me gelekî zehmet û ne baş. Av kişik bi kirîne Usbuê di di usbuê carkê ya du caran dadigirin. Yani di mehê de tê çar cara pênc cara û xezan bi 30 hezarî ye. Sî û cana sî û pencayî jî. Tu mehê çend cara dadigirî siwar? Di mehê de çar heta pênc car hesebî haceta min. Yani em bêjin zik hev di maksîmo yanî çar cara tu mehê dadigirî. Ha kî çar Her carê jî bi 35 hezar. Yani du carê te 70 hezar dike, çar carê te 140 hezar. Yani me hesibandî mehê teqrîben digê 300 hezarî teqrîben. Teqrîben. Tenê av ji te re lazim e. Av tenê be. Û tu mecbûr î. Mecbûr im ji xeyrî av û ji xeyrî mesrûfa malê. Ana av em bêjin ew ava ku hûn dadigirin jî paqij e. Xwedê ne paqij e. Kiştika hemên, kiştikê bîran in yanî nisba milûhetê tê de yê ne safî ye, ne paqij e. Û qudreta me tune yek filtera bikirin mesela ji xwe re av bisefînin ji bo ava vexwarinê zehmet e veya. Ev çend sal hûn êşa avê dikişînin wek xelkê Hesekê? Xwedê zû de ye. Ma dikaribe ev sê sal heyî bi rehetî ê yanî. Sala ku serê kaniya hatî dagirkirin heta roja îro ava we bi rehetî nehatiye. Yanî em bêjin elo qut bûye we emel jê qut kiriye. Piştî te yê serê kaniyê ket bin sê çeta de jî av hebû bes ne û ava tu dibêj. Bes fe'lîn ev du sal mezbût em bê av in. Av bi cakê tune ye. Heta munezema jî salê çûn munezemat hat goya defter aile bînin ji bo boqe ji bo bînin ji wir û av neanîn. Heta munezemat jî neanîn. Yani her du salê dawî jî berê munezemata alîkarî dikir ana munezemat jî nima alîkarî. Kaka li cem hevala kar dikim salhiyê şeş meha û digê neh meha jî sahî ji me qut nabe a munezeman in. Bes li hecer nehatî li hecer. Me defterê xwe da wan weqeandin pêşî cilatê xwe da girtin anî ji me re. Lê ew mesele em bêjin elok destê çita de ye, dijminetî jî bê bêminetî ye. Lê ema milet derîbê dide. Meselen em bêjin Amerîka, Rûsya, UNICEF, dewletên navnetewî ev mijar jî giyayê her kesî yanî mesela avê meseleyeke ku mero şerê hev pê nake. Çima eva nabê dengin ev dewletana nerîna derdê? Bi dilê wan bi reza wan newlo baya zû di wê têxistan letsê xwe di wê bidana roja rojava kamil wê yanî Ev mişkile tune bû carekê. Ê dîs xistin li distê distê Tirka de ê Tirk nadin me. Nadin. Hek Tirk be hek merîdî be nadin me. Baş e. We bihîst rêveberiya xweser sala çûyî meşrûeke elan kiribû ku tu bi mêavê ji Amûdê bikişînin Hesekê. Hûn vî meşrûî yan jî va vê yekê hûn hûn dişopînin ya hayê we jê heye ya na? Xwedê em dişopînin gava gelekî baş e bes heval gelekî tê de xirîn. Gerek Zûtir tê dimeşiyana gerek mutehid bêtir bidima mutehida zû bigeşta vê dekê. Yani haka ev heşt bîrê kolan jî hek bigeşta vê dikê piçkekî wê çêtir baya. Yani bêhna we piçkî ve bibaya yani herî kêm. Yani ana hûn giş li ser wê emelê ne ji xwe we destê xwe ji elok şûştiyê. Carek. Hûn li ser wê emelê ne ku ew ava ji Amûdê bigê Hesekê. Erê wela em ser in hew emela wê ew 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 nemayî mihetu em ê halê me ev bi heta mirinê. Û bê av jî nabî yanî. Nabi na wala. Av îro ro gelek ji durûriyata ye nexasim de di havînî dî yanî. Ekîd. Baş e mewdûekî dî jî heye bi mer derbas bû dibêje biryar derketibû ku Sarîc gerek ji bo pênc bermîla tenê 20 hezara bistîne. Biryar pê derketibû ji şaredariyê. Teqyîd di vî alî de heye ya na? Na wala teqeyîd tune ye û gavek baş jî bes teqeyîd ne pê dibin ne ji alî hevala dibin ji ber anka belediyê ji me re tanî sarîc sarîc 15 hezara. Erê. Ê ew jî 20 hezar 20 hezar kayê xwedî sarîcê çi pêr wefek dûlabek lêxê qemetek pir ye. Ê ne sarîc pênc yanî pênc bermîl bermîla yê raştî 30 bermîlî yanî. Erê. Ha ew jî buhayê wê. Ha ew jî serwan serwan kelifî yanî. Ev saet pêr nawefî yanî. Pêr nawefî na. Baş. Çi daxwaza te heye? Çi hêviya te heye? Xwedê hêviya me heye hek hek miya be hek belediye be av bêtir bo bo firî ji milet re bi wezî ji harata re gelekî baş baya. Saeta te xweş. Gelek spas. Xalo merheba ji te re. Ehlen gelekî xêr selamat. Tu çawa yê? Sax elhamdulillah Xwedê ji te razî. Satir ya. Ka wed'ê te çi yê? Tu çi karî dikê? Xwedê û te'ê me ez simanê xweda tenê difiroşim. Dikana te a xudra heye? A xweda tenê ye. Ka çawa yê esarê xudra çawa ne? Xwedê esarê xweda anka bi şikelkî am esar dadikevin. Erzan bûne. Erzan bûye. Yanî gerek Xudra me yî navxweyî a mehelî. A mehelî çêbûye. Dakeve gerek erzan bibe. Erzan bûye erê erzan bûye anka. Erzanî çêbûye. Yanî havîn tê xudra me û. Anka mûsimê me ê vê yekê ê hesekê întaj kişik ê mehelî ye. Û wezaet yanî xudra kişik a şikelkî am erzan dibe. Ev xudra li dora hesekê tê çandinî ne? Ê hesekê. Ama fêkî tenê ne ê hesekê ye. Fêkî mesela ji derve tê ji me re. Ew jî Xudra me xudra me tenê diva her du meha di erzanê. Ji ber ku tenê di havînê tê çandin. Av hey av hey ku xelk xudra çêbikin. Li vir av cem wala av tune tu zan pê av tune yî. Ma dikar av heyî. Yani hesekê tune bes li gundê dora wê bîr mîr hene. Bîrê wan hene çawa ê bîra hene. Bîrê wan hene ava wan hene ê ava ma ava wan tune ma xudra da netanî. Ma ne wilo yî. Esar hinkî daketine baş. Ka rewşa we û germê çawa yî? Rewşa me germê zehmet e gelkî zehmet e. Îsal germ gelekî heyî ne? Germak nayê sewrandin. Gelkî germa heyî. Gerek em xwe biparêzin. Em elimîn. Taybet Em elimîn germê. Dê zarok gerek berokê nemînin. Zarok berokê keyî kar bimîne la ê bimîne wela wê cî dê tîfol serê wan xînî. Zehmet e. Kes nikare zarokê xwe derxîne. Yekî ne mecbûr be. Ev ev tu ev çend salê te tu li Hesekê xwe? Xwedê ev bû zêdeyî 30 salî. 30 sal. Hema tu ji Hesekê derneketî. Na na ji Hesekê derneketî. Çawa ye Hesekê bajarekî xweş e ne xweş e? Xwedê Hesekê Hesekê bajarê baş e şebayê gelkî baş e feqîr in yanî mutewadi in. Em hemû tiştî dihemilînin. Ê de ka rewşa we û avê çawa yî? Hûn her tiştî dihemilînin, hûn bê aviyê jî dihemilînin ya na? Em avê jî zehmet em isbu'ê gelek mal hene belkî isbu'ê 200 hezarî avê dadigirin. Ê ê da na. Isbu'ê ya mehê? Na isbu'ê. Em bi hinek mal hene ez nas dikim isbu'a wan 200 weraqî 200 hezarî avê dadigirin. Malê bi kuflet taban. Malê bi kuflet. Ema malê te kufletî tune be. Çi zehmetiya hûn dikişînin bê av hûn çi zehmetiya? Av av ji kişî zehmettir e. Ew aneke wez'ê avê bi nisbê ji me re şeba Hesekê gelekî zehmet e. Ema kahreba jî yanî fîha we ji nadbîtor henin me re xwe pê dimeşînê. Ê geleka taqa danînê wez'e baş e. Ema av zehmet e yaxê. We mişkile ev ava bîra tê jî ne paqij e. Ne paqij e. Aga paqij me dîsa adî bû. Gelek hevin evê evê vê sarî ja tînin ji van bîrana jî eks ji bîrê van da dadigirin. Kî zan bê kişî av e. Hûn jî hûn jî mecbûr in av tune yî hûn dagirin. Ma me şa bike me dagirin ma. Ana îtîmada we Li ser kirînê a pê delal. Av tune yî. Tune yî na. Elok nayê. Elok nayê na. Elok. Rewşa we berê çawa bû çaxê elok çaxa? Ewa baş bû ya xwe çaxê gelkî baş bû. Berî ev serê kaniyê herê wed'ê me gelkî mumtaz bû. Ê piştî serê kaniyê çû xwedê wed'ê me perîşan bû. Yanî çaxê serê kaniyê hatî dagirkirin heta roja îro hema hûn tî ne û bi qutûtî avê Erê erê ma ma bala me maye ser avê. Kîja lehzê wextarîcek bê û me avê dagir û a hûn û. Xwedê wada perîşan bi nifşê şavê. Çima elok ser me girtine apê delal? Zan bê dijminê ma. Em û dijmin ka me şilo ke. Ê ma ne dijminê lê ema mero şerê avê bi hev re nake. Hiqûq însan tune ma heba ne wilo baya. Gelek dewlet û gelek munezemat bi vê gotinê ban dikin. Bi hiqûqê însan bi mafê însana ban dikin. Gava bixwazin karin bînin. Karin bînin. Em dilê wan naxwazin. Ew wilo qey wilo ji wan tê xwestin. Ma wilo ji wan nexwazin qey nikarin avê bînin. Ma em jî ne mirov in, ma em ne însan in, çima xwedî me dernakin? Ê ka me difikirî ya wê ne wilo baya. Miletekî xwedî em bêxwedî ne wan şa bikin. Inne lillahi ve inne ileyhi raciun. Em dikarin. Her tişt dibê bê avî nabe. Nabe na wala. Na wala nabe. Zehmetî ye. Ev ava tu dibê ne paqij belkî nexweşî jî çêkir. Ma ev nexweşiya pêş bi kişîş avê ye. A ka zarok va li vê kê min, textor li vê kê cîranê min e. Rojê belkî sed 150 zarok tên ser textor vêkê. Ishal bar çê dibe navê wa dêşin. Navê wan de ev sahal. Ji ber avê. Ji ber avê. Xwe wed'ê avê yanî zehmet gelkî zehmet. Ana hûn sarî cê pênc bermîla wan bi çi qeşî dadigirin? Sî hezarî dadigirin. Ê mane belediyê hedidan dibû gotibû gerek 20 hezara tenê bîstînin. Wala sî hezarî ji ber sî bû elfê awê laj. Û minetî jî. Çima teqlîd bûye se'rê tineyî 10,000 xelkê firq dike yanî. Çawa firqî nake? A gavê me mesela çar xezanê me hene gavagê dihat dihat ev ev 40,000 firqî bû. Pê xwe du xizanê di dagire. Pê du xezanê di dagire. Wa girî kirî rokê meselen ana te dî biryar derketibû gotibû gerek kaxet li bi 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 xizana ve bê. Tune nav çiya tune. Milet jî girî nake. Na na milet jî girî nake kes miletê feqîrê çi bike yexî. Çi bike yek girî bike du girî bike valayî. Valayî xwedî avê pir nebû bê min nama tîne. Tu bê çi jêrê. Wê bê merda wefê. Wê bê mazot buha bûyê. Yani ew ji wilo tişte Ew meşrû e ku rêveberiya xweser behs dikir beriya salekê. Ew li ku sekinî hayê we jê heyî jê tune. Hayê me jê heyî esa got nizam me wilo bihîsa got şeş bîr ca hez kirin îşa nizam bî. Hûn jî hêvî ne hûn bende wî wê meşrûî ne. Taban ew meşrûa bê şixulê me dizabitên. Em ê Hûn ê ji bin miletiya derkevin. Em ê ji bin miletiya derkevin. Daxwaza we çi ji rêveberiya xweser? Emrê ne elok bê nê nema xeman. Daxwaza we çi hêviya we çi diriya Hêviya me em dixwazin inu heval bi nisbê ji ava a bîrê kon piştî ecele bikin û yanî musaadê bi milet re bikin ew jî qey nikarin qey ew wan dizabitê. Ew ji gor imkaniyatê xwe dirin yanî ji ne qeder imkaniyat ne ew ew jî naxwazin wilo bibin ma kes dixwazin miletî wilo perîşan wilo ye. Saeta te xweş. Mala te ava gelek spas. Yani gelek xêr selam Merhaba ji te re. Ya ehla we salem we û qenatê Rojava tev di û em zor spasiya we dikin û saeta we xweş. Çawa ye apo rewşa te halê te tu baş î? Elhemdulillah Xwedê ji te razî be elhemdulillah wilo bi min jî baş. Baş. Ka em te nas bikin? Ez Ebdulbaqî Îbrahîmê Hez Siltan im ji Nasra me. Ser çava apê Ebdulbaqî. Tu di vê dikanê di kar dike? Ez vê dikanê kar dikim. Çawa ye karê we hereke baş inşallah? Hereke nemaye hereke bi şeklekê am berê baş bû bes îsal du sal wilo te qeles ketî şixul û hereke bi carekê mirî bi Xwedê rona mesrûfa mehelê dernaxin. Ew jî ji ber ji ber buhabûnê ne wilo? Ber buhayê, mewad buha ne, cem alemê tune, alem bi rastî gelekî wek paş ket. Baş e. Apê Ebdulbaqî ka havîna îsal li gor te çawa yî? Gelekî germ e. Te ti carî havînê bi vî rengî di ser me derbas bûne me ser mentîqê re? Ê wela li gorî îxtiyara digo germa derbas bû gelek yanî gelek sal bi vî rengî derbas bû bes em dibêjin germa îsal belkî bêtir bi. Yani heya îsal tadil mûsim kir. Ez do li gund bûm seraha. Întacê me dikir 50, 52, 53 do ez çûme ku kirî 29 û 30. Ê seqî û te bineriye tê bigot ev ê ser pêncî re bavê te giş şewikî. Yanî baran ruxmê ku baş hat jî mewca germê hat bandor li mûsimê îsal kir. Apê me mijarê me ne ev bû, mijarê me li ser avê yê bi rastî. Win xelkê Hesekê zehmetiyek çawa di aliyê peydekirina avê de dikişînin? Walla li alî zehmetiyê avê em gelekî zehmetiyê dibînin. Lano alem feqîr e heya ana sarî ca dikirin. Sarî jî xizan bi 30,000 û cem alemê tune. Û emela me jî heye em dibên av belkî bê û av zehmetî. Lano bi seraha ev dewletê wek Rûsyayê wek Amerîkayê û ji xwe Erdogan berê jî ew ji me tijeyî û şerê me dikin. Mustehîl yanî avê bidime. Îja em bi emel in hîn heval ev bîrê dikolin do pêr min bihîst got heya ana gihaştê heşt bîra me kolayî. Yanî em bi emel ew jî ekîd bitewilê salekê bitewile heya xelas bin. Yanî hûn wek xelkê Hesekê we emela xwe destê xwe ji elokê şuştî. Bi Xwedê me haliyen destê xwe jê şiştî. Yanî çi ri lê eno ti mubadera xêrê tune yanî. Em bên ino wê avê were. Zehmetî yanî gelek. Dijminatî yê û destê çeta de yê û xêra me naxwazin helbet wê avê jî nedin me yanî. Ê teb'an destê çeta de yê û ev çete jî wek dibê berê şerê me dikir û Erdogan û xêrê Erdogan û berê ji me nexweş û şerê me dikir. Erdogan gelek cara bi navê însaniyetê û edaletê û wekheviyê ban dike û îro ro avê av ku tiştekî ji mafê her kesî ye ku vexwe avê li ser me qut dike yanî. Birê min wella bi navê îslamê bi qurbana îslamê bi tiştekî îslamê li dora wî tune. Eslen bera di îslamê nebû ne qala îslamê bike. Wella ê kafir wilo nake. Ê kafir belkî gunî bi însaniyetê bê bê ez ê vê avê biwanim yanî tişkî însaniyet li cem wan e. Ev û ava me yû di erdê me de ye yanî. Însaniyet jî li cem wî tune bi seraha. Baş e. Yanî hûn çavrê çavrêya projeya Rêveberiya Xweser in. Hûn çavê we li wî meşrûî ye. Ê bi xwedê haliyê mebdeî em vî meşrûî difikirin. Saleke, kêmî saleke em vî meşrûî li'enno emela me yî wehîd me yî ser vî meşrûî. Ema me emela xwe ji elo qut kir yanî. Baş e. Kirîn jî bi zehmetî ye Apê Ebdulbaqî? Welleh birê me alem feqîr e, tune yanî xizan bi 30,000 û av xaseten havînê gelekî îstihlak dibe. Gelekî zehmetî ye. Hema ez ê ez bînim ser xwe em çar şexs in nagê isbuekê em derbê sê xizana dadigirin. Belkî ê me ji me diqede alem hene ji wan jî naqede bi rast. Yanî av jî bi kirînê be gelekî zehmet e. Ew ava hûn dikirin jî belkî ne sed sedî paqij be jî. Gelek kesa ji me re diyar kir ku gelek caran jî dibe sedem ku nexweşî belav bibe ji ber wê avê. Baba bi şeklekî am ev avaya sahrîca bi seraha gişt nexweşî bi xwedê min bi xwe vexwariyê yanî dirya sêrya min ava beqîn dibir yanî gişt nexweşiyê yanî dirya sêrya min digot mehda min Ew dêş. sarîcana reqabel ser watine ya Pîr Ebdulbaqî? Î welleh birê min dibêje elasas ino reqabê heye reqabê heye bes welleh gelek ew reqabê tune bi seraha ma îhtîramî ji wan re xwediyê sarîca bi şeklekî am bidûn îstîsna Ji qewla ê şair digot la estesnî minhum ehed yanî gelek ji bîr nîdin dadigirin nayê vexwarin heya rehk terbûn şorbûn tê heyî bi rastî. Yanî dibê elasasê nuklorê dixinê û heval li ser rênin welakin aminiya xwediyê sarî ca bi şeklekî am tune. Yanî gerek em jî li vir ji derve tadel me tê gerek em di hundir de tadê li hev nekin. Him jî seir derketibû ku pênc bermîl bi 20 hezara bê dagirtin. Kes teqyîdiyê bi wê se'rê dike yan na Apê Ebdulbaqî? Baba bihî ew se'r derxiste ela saz xiza 20 hezara. Em ji xwediyê sarî ca dê dibêjin ino hevala we derxistî ela 20 dibê xeyo mer nawefe. Li eno sarî ji mer dadigre xizan bi heqwasî. Mer nawef şixulê du hezar sê hezara şifêri û mehruqatê û mazotê hur dikirin mer nawefe. Hûn dikirin hûn nakirin hur in. Yanî hûn jî mecbûr dibînin bikirin. Bi 30 hezarî bê bi 35 be tu mecbûr î ava xwe dakirî. Di dawiyê de daxwaza te, hêviya te çi ye ji bo çareserkirina pirsgirêka avê Apê Ebdulbaqî? Walla em bi emel in sewta me bigihê cîhatê mesûl ê me'nî bi vî tiştî ge ew jî ecele bikin û mutetelebatê hevala û ê xelkê û şe'bê bi şeklekî am bînin cî û em bi emel in dîs em dîs dibêjin kîja însanê mesûl sewta me bigihêyê û metalîbê şe'bê bînin cî. Baş. Saeta te xweş. Gelek spas ji bo te. Û em zor spasiya we dikin û saeta we jî xweş û qenatê we jî Rojava xweş û em gelek zor spasiya we dikin ya ehle û sehla. Saet xweş. Bînerên bernameya Dorbîn ev bû gera me de di nava xelkên bajarê Hesekê de. Mixabin di peydekirina avê de xelkên bajarê Hesekê gelekî astengî û zehmetiyan dikişînin. Debara wayî sereke di peydekirina avê de li ser kirînê ye jî. Ji bo kirînê jî av bi nirxekî buha tê kirîn ji bo pênc bermîl av bi 30 heta 35 hezar leyreyên Sûrî tê firotin. Ev yekaya jî li gorî ihtiyacê mala dimîne her malek heftiyê hinek du caran heta sê caran jî dikirin bînerên me. Ya dîtir jî ev ava ku bi sarî tê kirîn gelek caran ne paqij derdikeve li gorî ku xelkê deverê ji me re diyar kirine dibe sedema ku nexweşî jî di nav xelkên deverê de bi nexasim di nava zaroka de belav bibe. Ava elok ku xelkên deverê destê xwe jê şûştine ku ji heyama dagirkirina serê kaniyê sala 2019 û heta roja îro de av nehatiye. Ew jî çavrêyê projeya Rêveberiya Xweser in ku sala 2023 hatiye ragihandin û heta niha pêk nehatiye. Xelk çavrê ne ku ew proje pêk bê û ji bin mineta derkevin û astengî û zehmetiyên wan bi dawî dibin. Hêviyê we hebû ku demlidest bi awayekî lasgîn ev proje pêk bê ji ber ku dibêje demeke dirêj e ku hîn jî ev proje pêk nehatiye. Em binirin bê ka ev proje li ku sekiniye wê kengî av ji bajarê Amûdê bigihêje Hesekê em berê xwe bidin aliyên têkildar an ku kesên berpirsyarê ku li ser vî projeyê disekinin bînerên me. Kerem kin. Bînerê bernameya Dorbîn ev bû girra me de di nava xelkên bajarê Hesekê de. Me welatiyên bajarê Hesekê dîtin we jî dît bê astengî û zehmetiyê wan di peydekirina avê de bi çi rengî ye nexasim bi hatina werzê havînê re ji xwe ev êşa wan ne salek û du sale dirêj dike ji sala 2019 de heta roja îro ye. Bînerên me we daxwaz û hêviyê wa jî dît. Me gotibû me berê xwe bidin aliyê têkildar bê ka ew derbarê pirsgirêka ava Hesekê de çi dibêjin, elok rewşa wê çi ye, projeya ku rêveberiya xweser ku xelk çavrê ne li kwî de maye. Birêz Bêrîvan Silo hevseroka Girînindeya Avê li Kantona Cezîrê mêvana me ye. Birêz Bêrîvan em spas dikin te dema xwe ji bo me veqetandî. Belê spas ji bo we jî. Gelek spas. Birêz Bêrîvan em li bajarê Hesekê geriyan. Mijarê me jî pirsgirêka ava Hesekê ye ku ev sala 2019 de dirêj dike heta rewja îro. Win weke Girînindeya Avê derbarê rewşa ava Hesekê de çi dibêjin? Jixwe destpêkê em hinekî ji bo rewşa elok em ê bêjin û rewşa ku Hesekê bi xwe wekî bajar ketiye de ji bo nepeydekirina ava vexwarinê. Rastî jixwe di sala 2019 de dema ku dewleta Tirk bi hevalbendê xwe re êrişî bajarê Serêkaniyê kirin, Serêkaniyê bi dest xistin. Li wir miheteya elok ya avê hebû ku Cihê tenê ew cih hebû ku avê didê hem bajarê Hesekê hem navçeya Til Temir hem jî gundewar û bajarên yan navçeyên ku li başûrî Hesekê dikevin. Piştî ku em bêjin hêzên dewleta Tirk dest danîn li ser miheteya Elok ji xwe av jî li ser gelê Hesekê hat qutkirin. Piştî wê jî sala 2019 ji xwe ev bûyer çêbû. Di sala 2021 de wekî bajarê Hesekê Ji re de bi erebî dibêjin Rêveberiya Xweser wekî bajarê Hesekê Medîna Menkuba bi nav kir. Ji ber nepeydekirina ava vexwarinê ya ku gel jiyana xwe ya rojane pê bidê meşandin. Ji ber em bêjin di ji xalên sereke ye ku însan jiyana xwe pê didê meşandin di hemî warên jiyanê de di hemî cûr be cûr Em bêjin merahilên jiyana însan de av ji însan re pêwîst e. Di wir de jî ji xwe Hesekê wekî Medîna Menkuba hat ragihandin. Ji bo miheteya Elo ku ji xwe berî niha bi çend cara di rêya em bêjin em bêjin munezemeyên navdewletî yan jî em bêjin dewletên ku bi rêya Tirk bi rêya dewleta Tirk re hem mubahesata çêkin yan jî hem hevdîtin werin çêkirin, erêkirin werin çêkirin, lihevkirin werin çêkirin ku ava Elo ku rê berdan lê mixabin jî Kesî ew em bêjin bargiraniya xwe neda li ser vê meselê, kes bi rêveberiya xwe ser re nebû alîkar ji bo ku ava Hes Elok dîse werê berdan ji bo xelkê bajarê Hesekê hem navçeya Til Temir hem jî gundewar û navçeyên başûrî Hesekê. Baş e. Birêz berî ku em behsa meseleyên dîtir û projeya rêveberiya xweser bikin, xelk dibêjin, Bi gotina xelkê ye dibêjin ger Rûsya ya Amerîka ya te behsa rêxistinên navnetewî dikir ê ku vî karî radibin, karê mirovî radibin, dibêje ku dilê wa bixwaze di 24 saetan de dikarin vê pirsgirêkê çareser bikin bi dewleta Tirk re yan jî kesê ku stasyon di destê wan de ye. Niha tu hewldan tune ne ku careke din elok têkeve xizmetê de? Rastî ji xwe em bêjin eger mesele yanî karîbên nikarîbên ew dikarin ji ber Em bêjin av ne mehkûm e bi cihekî tenê yan jî ne mehkûm e bi em bêjin bi cîhetek siyasî yan jî kesên ku ku vê cîheta siyasî birêve dibin ji ber tu tiştekî didê xelkê didê didê xelk yan jî didê hemwelatiyên bajarekî hemwelatiyên em bêjin nêzî milyonek însan di hesekê de bê av bimîne ev bi xwe jî wekî em bêjin facîeke însanî ye jî ew bi xwe dikarin van tişta bikin ema Xuya ye ne li gorî xwestekên hin cihên pêwendîdar in jî. Lê em bêjin niha av eger newê berdan ji xwe bajarê Hesekê bê av e û belkî em bêjin hinek kes dibêjin çima di bajarê Hesekê bi xwe de av nayên peydekirin, çima di bajarê Hesekê bi xwe de bîr nayên çêkirin. Ew jî hinek meseleyên girêdayîn rewşa ava bin erd e û rewşa ava bin erd Çêbûna yê ji bo vexwarinê ne çêbûna yê jî ji bo vexwarinê. Baş e. Bi kurtahî em dîsa misala elok pirsekê bikin yanî neberdana wê mesele çi ye ku av li ser xelkê qut kiriye dewleta Tirk yanî çima şerê vî gelî dike? Niha meseleyên wê ew bi xwe di xala yekemîn de şerê rêveberiya xweser dike. Ji ber em bêjin ew dibêjin em avê berdin em ji bo rêveberiya xweser diberdin. Dixwazin hem em bêjin wekî gotinekî me kurdî heye dibê lingê rêveberiya xweser û lingê gel bikin solekî teng de ku nikarîbin ti tiştî bikin û nikarîbin avê jî ji bo vî gelî peyde bikin. Lê dîsa jî em bêjin wekî rêveberiya xweser wekî cihên eleqedar heyanî ku ku taqet heye heyanî ku hêza me heye em em hewl didin ku em ava vexwarinê ji bo xelkê Hesekê peyde bikin. Birêz Bêrîvan niha ji xwe îtîmada sereke xelk ser kirînê yî. Li ji Sarîcan avê dikirin. Li vir du nuqta hene ez dixwazim gazinê milet bigihînim we. Yek jê ku li wir biryar derketibû di hundirê bajarê Hesekê de ku buhayê firotina wê gerek ji bo pênc birmîna 20,000 bê girtin, ew jî pabendî pê nayê kirin. Behaneyên wan cûnda bi cuda hene. Mesela mazot buha ye, mer nawefe, em avê bi heq dadigirin yek. Ya di dua jî xelk bêje ev ava ku tê dagirtin ne paqij e. Dibe car caran dibe sedema ku nexweşî di nava xelkê de belav dibe, nexasim zarok. Li ser vê jî komîte hene çavdêriyê dikin ya na. Ji bo va her du xala tu çi dibêjî? Niha ji bo vê ji xwe Daîreya Ava Hesekê bi vê karê re mijûl dibe, hem Şaredariya Gel ya bajarê Hesekê. Li gorî ku derxistîn ji xwe em bêjin ji bo pênc bermîla meblexek pere hatibû diyarkirin. Di wir de şaredarî di nav şopandinê de ye ji bo gel dişopînê. Ev kesên ku pereyên zêde digirin ev Sahrîcên ku ne girêdayî belediye yan jî ne girêdayî şaredariya Hesekê ne yan jî ne girêdayî daîreya ava Hesekê ne. Ji ber di Hesekê de li gorî agahiyên ku hevalên li wir dan me nêzî sih û du sahrîca di xidmeta gel de ye. Taxên wan hatine qismandin hatine qismandin. Her em bêjin her deh sahrîca li gorî pêwîstiya wan taxe sahrîc ji wan re ji destê sibehê derdikevin heyanî êvarê av ji bo gel tê danîn. Meseleya ku av paqij e ya ne paqij e jî niha kesên sahrîcên ku ji Di rêya Daîreya Avê û Şaredariya Gel ya Hesekê re tên dagirtin. Ava paqij e, ava ku ji bo xwevexwarinê tê çêkirin. Ji ber ew hinek ji wan ji aliyê Til Birak, mihetaya Til Azan tên dagirtin. Ew miheta jî di merahilên çareseriyê re derbas dibe, av ji bo gel tê dayîn. Kesên din jî cihên ku em bêjin wekî menahil hene, Menahilê ku ava wan ji bo vexwarinê çêdibe, teban piştî tehlîlên avê ji wan re hatine çêkirin, ev av ji bo gel tê dayîn. Ev sahrîcên din yê ku ava wan pirsgirêk tê de derkevin, dibe ku hinek sahrîcê medenî bin, ji cihên cuda cuda dadigirin. Min got ava bajarê Hesekê bi xwe nayê vexwarin, ji ber hinek meseleyên jeolojî ne, hinek meseleyên girêdayî tehlîla avê ne, dûr de nayê vexwarin. Baş e. Birêz niha ji xwe xelkê destê xwe ji elok şûştiye. Çavrêyî projeya Rêveberiya Xweser in ku heyva heşta 2023 Rêveberiya Xweser projeya kolandina bîra li bajarê Amûdê ragihandibû. Ew proje gihiştiye kû de xelk dibêjin gelekî dereng maye, gerek bêtir zû bê kirin. Ez dixwazim milet nas bike bê ka rewşa wê projeyê çi ye, karê yekgiyayê kû ye, wê kengî av bike bajarê Hesekê. Niha ji xwe ji bo projeya em bêjin kişandina avê ji başûrî bajarê Amûdê Heyanî bajarê Hesekê ji xwe proje di sê merheleya re derbas dibe. Merheleya yekemin kolandina bîrayê ya din jî avakirina miheta dexe em jê re dibêjin. Ya sêya jî girêdana van bîra bi mihetaya dex re û kişandina avê ber bi bajarê Hesekê ve. Rastî proje em bêjin belkî dereng mabe lê proje jî ne ne tiştekî hêsan e ku tîro mihetayekê ava bike. Dibe ku hinek cara rêveberiya xweser Di rewşên em bêjin van êrîşên dawî re derbas bû, mecbûr bû ku proje were sekinandin. Meseleyên êrîşan çêbûn, meseleyên siyasî çêbûn proje hat sekinandin. Ema niha proje di em wekî bi erebî em jê re dibêjin qeydê tenfîz e. Bîrên ku gerek werin kolan 20 bîr in. Ji wan 20 bîra neh bîr niha hazir dibin. Pênc bîr bi temamî hazir bûne. Çar bîr jî di hazirkirinê de ne. Em jê re bi erebî dibêjin qeydê tenfîz. Pê re jî em bêjin wekî mihete tê avakirin, emalê înşaî ê mihete tên avakirin. Ji xwe ku ev her du kar hatin biqedandin, bîr yê bi mihete ve were giredan û yê ber bajarê Hesekê ve were kişandin bi qestelên 800 mîlî û bi tûla 62 kîlometre yê ber bajarê Hesekê ve were kişandin. Ji xwe em bêjin Avakirina mihetê bi xwe nêzî şeş meha jê re divê û ya din jî ji xwe wekî Rêveberiya Xweser em got hem meseleyên êrîşên herî dawî yê ku bûniya tehtî ya Rêveberiya Xweser em bêjin rasterast hat hedefgirtin. Em bêjin Rêveberiya Xweser di hin rewşên aborî re jî derbas bû em karin vê jî bêjin. Ji bo wê Rêveberiya Xweser yê dikarê meselen Em em bîra ava dikin, em em emalên înşaiyê em hetê ava dikin. Piştî wê jî em em bêjin hinek alîkarî werin dayîn ji bo ku ev proje bi temamî were xelaskirin. Gelek spas. Saet xweş birêz Bêrîvan. Belê gelek spas ji bo we jî. Gelek spas. Belê. Bînerên me ev bû hevdîtina me birêz Bêrîvan Silo re wê jî behsa bajarê Hesekê kir û astengî û zehmetiyên ku dikişîne ji dagirkirina Serêkaniyê heta roja îro. Stasyona Elok tekane stasyon bû ku ev da Gundewarên Hesekê û him jî navenda bajarê Hesekê mixabin piştî dagirkirina av hatiye qutkirin. Rixmê hewldan û hêzên gerantor û saziyên navnetewî an ku rêxistinên li deverê ev avaya car caran dihate berdan lê her dem dihate qutkirin. Niha jî hatiye rawestandin. Wek ku birêz Bêrîvan dibêje ew jî sedemên wê siyasî ne, dixwaze ku rêveberiya xweser herdem asteng bike û xelkê deverê jî li hember wê rabe. Him jî bînerên me behsa meseleyên bîra an ku ava ku tê de girtin ji bo bajarê Hesekê di riya Sarîcan re him jî ew ava ku tê de girtin paqij e ya ne paqij e ew mesele jî hinekî zelal kir bînerên me ku 32 sarîcên girêdayî şaredariyê hene ew li gorî nîzamekî kar li xwe dabeş kirine û kar û xebat dike bînerên me. Mesela dîtir jî projeya ku xelkên deverê çavlirê ne ji 20 bîreyan halê hazir çar pênc qedandîne çar tên kolandin an ku neh kar li ser wa tê kirin him jî karê mehetê tê kirin. Herî kêm şeş meha tê xwestin heta ku ev proje bi dawî bibe. Sedema deregmaya wê jî girê da bi êrîşên domdar yên dewleta Tirk li ser deverê bînerên me him jî rewşa aborî ya ku rêveberiya xweser û dever tê re derbas dibe. Bînerên me li vir jî em digihêjin dawiya bernameya xwe heta hefteyeke din bi mijarekî din hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.